Navê min Rehîme Henan Hebeş e. Meclîsê navçeyê Şêrawa. Em derketine meşê li Tirifet. Tedî dijmin her awakê tê me îradê vê gelî bişkînê. Ti cara îradê vê gelî naşkînê û em ê her tim ser piya bin û em ê şopandinê şehîdî xwe bikin. Em ti cara îradê me naşkînê. Bila dijmin û Tirk û xeyrî Tirk nebe îradê jin û îradê gelê xwe Kurd li Tirifet ku derê dibe em bişkînin. Em ti carî naşkin û em ê tim her tim ser piya bin û em dibin şehîd namire, şehîd namire û şehîd namire. Duhû top Til Rifat, li Şehba qezîfe her tim. Çiqa şehîdê me zarok ka ka di hiqûqê însan ka nabînin çava nabînin. Vê zarokine zembî xwe çi ne? Duhû li Til Rifat, li Aqîbe, li Şêrawa, li Şehba qezîfe ber qezîfe di vê mileta me. Bes milete dîsa îradê xwe mekine, îradê xwe naçikine. Gerek hiqûqê însan ser vê tiştna bibîne. Û em ti carî nakevin, gelê Kurd nakeve, îradê me naşke. Li dayikê şehîd a û li zaroka bimîne îradê me naşke. Bi yek dengî van kir heval nû. Namre namre şehîd Melek namre. Namre namre şehîd Melek namre. Destê we ji destê we bane coşê ye. Dem dema serkeftinê ye. Dem dema azadiya Rêber Apo fîzîk. Barışvanê jîna me çep rast YPJ Barışvanê jîna me. Çi heye a çi heye. Li Rojava şoreş heye. Berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin! Navê min Hecer Hesen e. Hîro em li Şehbayê jiyan dikin ji bin destê zorê û bin destê dagirkeriyê û êrişkirinê ku bi ser me de hatine. Yanî hîro bûye hesala xwe yê heftê ye lê ti carî barafirê wî ser me qut nebîne her tim sivîla îstîhdaf dike. Hîro jî em dibînin li Til Rifetê bi sîlehê giran êriş kiriye gî medeniyîn gî milet jin pîr zarok hatine kuştin. Hîro heme ji zere hatî çêkirin. Em balê xwe didinê va dewletê vê tiştê ku hatî kirin di destê dewletê navnetewî û dinya alem giştikî çavê xwe girtin û damrandinê nabînin vê tiştî dibînin. Hev çi vê vê em vêr dibên ey kafir hey zalim ma tu çi ji me dixwazê xwesteka te çi ye tu çi dixwazê va qasa va siyasetê wey qirêc Va siyasetê wey tenê milet hedef digire. Ma wîn qet têr nebîn ji va xwîn vexwarinê. Wîn qet têr nebîn ji va kuştinê. Wîn qet têr nebîn ji vê lêdanê. Hêro em neelet dikin. Em neelet dikin vê siyasetê ku hêro li ser gela bi taybet mileta sivîl digire em neelet dikin. Em dibên ti carî wîn nikanin hêza vî gelî bişkînin. Ti carî wîn nikanin va gelî û va miletî û va rêvebirî ji milet ji rêvebirê qut bikin û ji axa wê qut bikin. Her tim em ê li ser piya bin, her tim em ê li ser linga bin. Bi kuştinê em tune nabin, bi kuştinê em xelas nabin. Em dibên bes e, bes e arta ji vê yekê ku hûn dikin re bes e. Bes e çarakê ji vê tiştî re bibînin. Hîro em dibînin milet tê kuştin, zarok tên kuştin. Êdî bes e li siyaseta xwe yê qirêj vegerin. Çareserîkê bibînin ji va tiştî re. Li dawiyê em dibên şehîd namre û em ê li dû xeta şehîdên xwe bin. Em ê li pişt fikir û felsefa Rêberê Apê xwe bin. Em dibên em hene û em ê li dinya alemê bin em hene. Ti carî wî nikarin me tune bikin û em ê xwe îspat jî bikin û îspata me jî hîro hebûna me li vi derê ye. Em li pişt şehîdê xwe ne, em li pişt fikir û felsefa Rêberê xwe ne. Ti carî em destê xwe ji axa xwe bernadin û em dibên spas ji her însanekî bi rûmet hir û xwedî li vê mezerê derkeve. Her însanekî bi şeref û bi namûs, Kurd dibe, Ereb dibe, çi kes dibe bila bibe, hir û rûa însanetiyê ye, hir û rûa hebîna însana ye. Êdî bes e ji vê kuştinê re, bes e ji vê lêdanê re.